Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 53. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume, werger, Ebdulezîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî. Rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê bendekê, serê behsekê, çi bî ew behs? Babûn, babûn fil emrî bil me'rûfî we nehyî anil munker. Ev benda her derheqê tewsiyekirina tişta qenc û men'kirina ji tişta neqenc e. Emrê bi me'rûf, nehyê, nehya ji munker. Tişta ku me'rûf, gura muwafiqê eqil, muwafiqê dînê heq, muwafiqê urf û adeta spehî be, mû tewsiya vê, tewsiya vê tiştê li insana bike, tişta ku muxalifê vê be, mû men'a insana jê bike. Ka ehemiyet û girîngiya vê meselê çi ye? Wey her wextên de Îmamê Newewî dîsa ji ayetên Quranê dest pê dike. Ewil cih dide ayetên Quranê, piştî hingê hedîsên Pêxemberê Xweda eleyhîsselatu weselam li ser tîne. Qal Allahu Teala, Xweda Teala Celle Celaluhu Qurana pîroz de hûlî gotiye, Weltekun minkum ummetun yed'ûne ilel xeyrî ve ye'murûne bil me'rûfî ve yenhewne anil munker ve ûlaîke humul muflihûn. Dibêje, Ey misilmanno! Weltekun minkum ummetun, Bila ummetik şewe hebe. Ummet çawa? Yanî firqeyê û grûbêk, qismik şewe hebe, ew her wextê yed'ûne îlel xeyrî. Yanî her wextê daweta insano bikin bal tişta qenc va, bangê insano bikin bal tişta qenc va. Ve ye'murûne bil me'rûfî, Emrê me'rûf pey bînin, tişta ku me'qûl, me'rûf û gura muwafiqê dînê Îslamê û eqlê selîm bila wê tewsiyê li insana bikin, bila emrê insana bikin bi wê, we yenhewne anil munker, bila men'a insana ji bikin ji munkerî, munker ziddê me'rûfî ye, tişta ku ne me'qûl, ne muwafiqê eqlê selîm û dînê heq û urf û adeta spehî, bila wê men'a bikin, Ve ulaike humul muflihûn, Ew ê ku bikin mirada xwe, ew ê ku bikin felahê miradê, evên henin. Evên heş ji cemiyetê re, cemiyetê re, ji civakê re weke çi ne? Weke hovên in, hovên. Mesela ho, çi mesela tu mistik hovên ne tav ji nav em bêjin sîtlik şîr de yê ew sîtla şîr yê bibe mast, yê bi meyî, yê bibe panîr na. Vêca ew civak weke em bêjî yanî weke sîtlê ye, ew însanê li wê civakê de jî weke şîr in, heta ku ew bê guherîn, welî spehî bê guherîn, Lazim e ew ew însanên ku hin însanên weke hovên û bandor û tesîra we ser însana heyî divê hebine û men'a însana bikin ji neqenciyê, emrê we bikin, tewsiya we bikin bi qenciyê. Hem bijin bila hin însan ji hewe hebe weke wî hovênê bine, însana biguherînin ji neqenciyê bal qenciyê ve. Yê kesê bikîn mirada xwe ev in. Ayetik diya Quranê, Kuntum xeyre ummetin uxricet linnasi te'murune bil-me'rufi ve tenhewne anil munker. Hûn xêrtirê qençtirê ummeta yî. Ji ummetên bûrî hemiya hûn qençtirê ummeta yî ey misilmanna uxricet linnas. Hûn hatiye derêxistin ji bo insana. Xwedê hûn derêxistî meydanê, derêxistî hûlê, da hûn ji bo feyda insana, ji bo menfeetê hûn bidê insana û ji bo vî cihetê xwe, vê wesfê xwe hûn bî qençtirê ummeta. Çira hûn bî qençtirê ummeta? Te'murûne bil-me'rûfî, hûn emrê insana dikî tişta qenc, we tenhewne anil munkerî, hûn men'a insana dikî ji tişta neqenc. Yanî ya we vêca di ayeta dewam ayeta jî dibêje, we tu'minûne billah, hûn îmanê bi Xwedê tînî. Hûn îmanê bi Xwedê tînî û îmana hewa bi Xwedê heye, hûn emrê me'rûf pey tînî, hûn nehya ji munker Pey tînî, hûn men'a însan dikî ji tişta neqenc û emrê însana dikî bi tişta qenc. Ji ber vî qasê hûn qençtir û xêrtirê ummeta yî. Hûn bî qençtir û xêrtirê ummeta. Ayetik dî ya Quranê, Xuzîl efwe we'mur bil me'rûfî we'e'rid anil cahilîn. Pêxember Rebbil Alemîn ji pêxemberê Xwedê re dibêje, tabî ji pêxemberê Xwedê re jî dibêje, ji me re jî dibêje. Dibêje Xuzîl efwe, efwê bernede, efwê, efûkirinê bigire û bernede. Yanî efûker be. We'mur bil me'rûfî, emrê bi qencê bike, yanî emrê insana bike tişta ser tişta qenc, we'e'rid anil cahilîn û qîmetê ehemiyetê nede insanên cahil. Ji bo vê qasê yanî perweyê ji insanê cahil neke. Her wextê insana efû bike û xwe bi xweşdîtin bila xweşdîtî be û Tişta qenc emir bike, heke hin bibin hin cahil cuhela bibin mani'ên vê, te men'a te ji vê bikin, guhê xwe nede wa, porkêş wa neke, we e'rid anil cahilîn. Ev ayete jî xilas ayetik dî ya Quranê, Wel mu'minûne wel mu'minatu ba'duhum ewliya'u ba'din ye'murûne bil me'rûfi we yenhewne anil munker. Mu'minên mêr û mu'minên jin, mu'min çi mêr çi jin, Ba'duhum ewliya'u ba'din. Hin dostên hinan e. Yanî mu'min çi jin û çi mêr dostên hevûdin e, xêrxwazên hevûdin e, weke eqrîbayên hevûdin e. Ye'murûne bil me'rûfî we yenhewne anil munkerê hemî emrê bi qenciyê dikine, tişta qenc emr dikine, tewsiye dikine û tişta ji tişta neqenc men'a dikine. Ji ber vê qasa mu'min hemî birayên hev in, hemî dostê hev in û xêrxwazê hev in. Ayetik dî ya Quranê, Lu'ine ellezîne keferû min benî Îsraîle ala lîsanî Dawûde we Îsa ibnî Meryem. Benî Îsraîl, yanî Benî Îsraîl û Ellezîne keferû, yanî ji Benî Îsraîliya ewên ku bûyîn kafir, le'net li we hatiye anîn. Le'net li we hatiye anîn li ser zimanê kê? Kê le'net li we aniye? Ela lîsanî Dawûd e. Ser zimanê Dawûd. Dawûd aleyhîsselam le'net li we aniye we Îsa binî Meryem, Îsayê kurê Meryemayê jî le'net li we aniye. Ji bo çi? Sebebê vê çi ye? Zalike bîma asaw, ji sebebê ku ewo isyana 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 emrê Rebbil Alemîn kir, bêemriya Rebbil Alemîn kirin û îtaiya Rebbil Alemîn nekirin. We kanû ye'tedûn ve heddê xwe ji heddê xwe pê xwe derbas dikirin, yan ji heddê xwe dibûran. Kanû la yetenahewne an munkerin fe'elûhû, çi ku yanî ew tişta ku neqencî hin ji wa dikirin, yên di men'a wa jî nakir. Kanû la yetenahewne men'a hev nakirin an munkerin fe'elûhû, ji wê neqenciya ku dikirin. Hina neqencî bikiran, yên di men'a wa nakir ji wê neqenciyê. Lebî'se ma kanû yef'elûn, ev tişta ku dikirin çiqa Yanî ev tevgera wa, ev hereketa wa û tewrê wa çiqit, çiqo ev tişta ku dikirin çiqa tiştik kirêt e, çiqa tiştik pîs e. Û malê me behsa Benî Îsraîliyan kir lê belê em jî wey wa, yanî em jî yanî ev heke heke em wey wa tevgerê bikî ferqa me wa namîne, Xwedê neke laneta Dawûd, laneta Îsa û laneta pêxemberên di hemiyê ser me jî be, Xwedê neke. Heke yanî rêk em rêka we biçî, em jî aqîbeta aqîbeta we çi be, em jî liqayê we aqîbetê bibî. Ve qulil heqqu min Rabbîkum femen şae felyu'min ve men şae felyekfur. Bêje ya Muhammed el heqqu min Rabbîkum. Heqî, rastî û durustî ji terafê Rabbê Rabbê hewe ye. Heqî û rastî û durustî ji terafê Rabbê hewe va ye. Femen şae felyu'min, nexwe kesê bivê bila îmanê bîne, we men şae felyekfur, kesê nevê bila înkarê bike. Kesê nevê îmanê bîne bila înkarê bike. Yanî keyfa xwe ye, lê tabî aqîbeta wê jî divê yanî bi xwe bigirine, aqîbeta wê cizayê wê çi be bi xwe bigirine. Ayetek diya Quranê, Fasda' bima tu'mar. Xwedê emrê te kir bib çi wê çavê we re bike. Wê dengê bilind ji we re bêje. Eşkere ji we re bêje. Fasda' bima tu'mar. Emrê te hatiye kirin bi çi wê spehî û eşkere û nexef ji we re bêje. Ew ayet jî xilas bî, ayetik diya Quranê, Enceyna ellezîne yenhewne anis-sûî we exezna ellezîne zalemû bi'ezabin beîs bîma kanû yefsuqûn. En bi her we behsa qewmê Nûh dike an qewmê pêxemberê dê dike, dibêje Enceyna ellezîne yenhewne anis-sûî. Ew kesê ku men'a insana dikir ji tişta neqenc, me ew xilas kirin. Me ew xilas kirin ji ezabî, me ew me nehişt ew ezabê xwe ezabê me wa bigire, we exezna lezîna zalemû bi'ezabin beîs, ew kesê ku zalim û ew kesê ku men'a ji neqencê nekin, ji wî qasê bîn zalim, me ew girtin, girtin zeft kirin ezabik dijwar, ezabik şedîd, ji bo çi bîma kanû yefsuqûn, Ji bo wî qasê ku ew ji rêya Xwedê derketibîn, ji sebeb ku ji rêya Xwedê derketibîn, me ew me ew girtin, hişk girtin bi ezabek beîs, bi ezabek şedîd, bi ezabek dijwar. Xwedê me hefza xwe, hefza me bike ji va tiştê hûlî. Me ayetên Quranê xwendin, em hatîn hedîsên Pêxemberê Xwedê derheqê vê bendê de, vê mijarê de. Hedîsa 186ê. Hedîsa 186ê, An Ebî Seîd el-Xudrî radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Seîdê Xudrî hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Semi'tu Rasûlallahi sallallahu aleyhi we selleme yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu weselam seh kir, hûlî digot, Men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedihi, fe in lem yestati' fe bilisanihi, Fe în lem yestati' fe bi qelbihi ve zalike ad'aful îman. Çi gotiye Pêxember aleyhî selatu weselam? Gotiye, Men ra'a minkum munkeran, kesek ji hewe, yekî ji hewe tiştek neqenc bibîne, felyughayyirhu biyedihi, jî bê, ji desta vo bê, bila bi destê xwe wê biguhere, bibe mani'ê wê tişta neqenc. Yek ji hewe, Tiştik neqenc, tiştik kirêt, tiştin ne muwafiqê dînê îslamê û aqlê selîm û urf û adeta rast bibîne, felyughayyirhu biyedihî, bilo bi destê xwe wê biguhere, bibe mani'ê wê bi destê xwe, bi quweta xwe bi mani'ê wê cih de men'a wê bike. Ev bêhtir kesê ku xwe xwedan selahiyet in, weke hukûmdara, weke em bijî polîsa, eskera, ew tiştê ku yetka wa yanî mesûlî ewa wa heyî, selahiyeta wa heyî ev pêtir behsa wa dike. Ew kore inceq vê bikine. Fein lem yestati' eger nekar bibe bi mani'ê wê tişta neqenc, febi lîsanîhî bilo bi zimanê xwe bibe mani'ê wê. Ev mesele wezîfa çi ye bêhtir wezîfa alima ye. Kesê alim waya tifeko wî nîne, silahê wî nîne niko weke polîs û esker û memûra niko bibe mani'ê tişta neqel destê xwe lê belê bi devê xwe kore bibe mani'. Bi devê xwe bijî birayê min hû neke ev ne ev muxalifê dînê îslamê ye, muxalifê Quranê ye, hedîsê ye fe bi lîsanê bilo bi devê xwe bibe mani'ê neqenciyê. Fe în lem yestati' eger ev jî jê neyê, ev ji destê vo neyê fe bi qelbihî bilo bi qelbê xwe Jê bike yanî kirêt jê bike bila mesela jî bike bikerihîne bila bîje wela ez ne tabi'ê vê me û ev ev min xweşa min nayê ev ê qebîl nakim ya Rabbî lê wela ne ji destê min va te ev bi mane û ne ji devê min tê ji zimanê min tê ev bi mane ya Rabbî te me ji wa biparêze û ez ne li rêya va de me ez ne razî me bi vê bila bi qelbê xwe yanî mena bike. Yanî bi qelbê xwe yanî em bêjin çi şermezarî şermezariyê bike. Ve zalike ad'aful îman ev kiryara herî herî biçûk e. Ad'af yanî kiryar mana mana îmanê çi ye? Mana kiryar e divê dê. Yanî ev îmana ji hemiya zeîftir ev e. Yanî çawa îmana zeîftir? Kiryara bin vê re tinî ne. Bin vê re muhebe Êdî demek em manwê çi ye? Mû ne mu'min e. Yanî heke vê jî mû neke, mû bi qelbê xwe jî narehetiya xwe û narazîtiya xwe ew ê di neke, eşkere neke bi qelbê xwe jî hingê mû ne mu'min e. Demek yanî minîmûm sinirê îmanê ev e, hudûdê îmanê ev e. Rewahu Muslim. Ev hedîsa ha Îmamê Muslim rîwayet kiriye, Xwedê jî razî be. Hedîsa 167 Hedîsa 167 وعن ابن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ابن مسعود هات نقل كرن خدا جي راضي بيت بيجا پیغمبر خدا عليه الصلاة والسلام هولي قال ما من نبي بعثه الله في أمة قبلي. Îlla kane lehu min ummetihi hawariyun ve ashabun ye'xuzune bi sunnetihi ve yeqtedune bi emrih thumme inneha texlufu min ba'dihim xulufun yequlune ma la yef'alun ve yef'alune ma la yu'merun femen cahedehum biyedihi fehuve mu'minun ve men cahedehum bilisanihi fehuve mu'minun ve men cahedehum biqelbihi fehuve mu'minun ve leyse wera'a zalike minel imani habbetu xerdelin. Rewahu Muslim. Ev hedîsa ha Muslim rîwayet kiriye. Dibêje çi Pêxemberê Xwedê? Dibêje, Ma min nebiyyin ba'asallahu min ummetin qeblî. Ji nav we ummetên ji beriya min de Xwedê çi pêxember rê kiribe, ji bo ummetên ji beriya min de, ji bo we ummeta çi pêxember rê kiribe, îlla kane lehu min ummetihi hewariyûne we eshabûn. Mutleqa ji bo wî hin hewariyê wî hene, yanî hin hovalên wî yê xas û xalis hene we eshabûn, sehabiyê wî hene, hewariyê wî hene, dost û hoval û piştgîrên piştgirên wî yê xalis hene, xas hene. Çi dikiran wa? Ye'xuzûne bi sunnetihî, bi rêka wî digirtin, pey rêka wî diçan, we yeqtedûne bi emrihî, Emrê wî pey tanîn, emrê wî pey tanîn. Thumme inneha texlufu min ba'dihim xulufun, Pişra hin nesil, hin nesil, neslê nû pey wa ra hatin, pişra hin neslê nû piş wa ra pey wa ra hatin, hin neslê welê hatin, çi dikiran? Yeqûlûne ma la yef'elûne, tişta nekiran digotan. Tişta nekiran digotin. Gota qencî dikin we bi xwe neqencî dikir. Gota hûçê dikin we bi xwe nakir. Ha. Yanî yeqûlûne ma la yef'elûne tişta nekiran digotan we yef'elûne ma la yu'merûne tişta emrê wan nehtî kirin heta men'a wa jî hatî kirin ku neqencî ye ew dikiran femen cahedehum biyedihî vêca kesê wextê ew însanên hûlî wextê xwendine meydanê Ummeta min de jî hatine meydanê, Femen cahedehum biyedihî, kesê ku bi destê xwe bi wan re mucadelê bike, bi quweta xwe, bi îqtidara xwe bi wan re mucadelê bike, fehuwe mu'mînûn, ew mu'min e. We men cahedehum bilîsanihî, kesê bi wan re mucadelê bike, tekoşînê bike bi zimanê xwe, fehuwe mu'mînûn, ew jî mu'min e. We men cahedehum biqelbihî, kesê ku bi qelbê xwe cîhadê bi wan re bike, Mucadelê bo re bike, tekoşînê bo re bike, fehuwe mu'minun ew jî mu'min e, weleyse werae zalike piştî vê tinîne minel îmanî ji îmanê hebbetu xerdelin hing hebba hing em bêjî sîska xerdel xerdel ew ji navê em bêjî weke kunciyê weke kunciyê tiştik welî biçûk e sîskayê biçûk e hing hebba xerdelê yanî hin hing sîska xerdelê îman Nîne. Piştî vê nuqtê îman namîne. Yanî tu vê jî peyneynî demek em mana wê çi ye? Îman îmana te nîne. Xwedê muhafiza bike. Em hedîsê di jî bixwînî û xilas bikî vê vîdeo xwe vê dersa xwe Xwedê hez bike. Hedîsa 188. Ve an Ebîl Welîdî Ubadete bnî Samit Ji Ebû Welîd Ubadê kurê Samit hatiye neqilkirin qale, Baya'na Resûlellahî sallallahu aleyh ve selleme Ala s-sem'i we-t-ta'ati fil-usri wel-yusri wel-munşat wel-menşati wel-mekrehi, mukreh demiş mekreh olacak, ve ala ethereten aleyna baya'na Resûlellahi, me sûz daye Pêxemberê Xwedê, me sûz da Pêxemberê Xwedê, me bey'et bi Pêxemberê Xwedê re kir, ser çi, ser çi me sûza çi da wî, ala s-sem'i we-t-ta'ati, em Guhê xwe bidî omirên xwe û em îtaya we bikî. Omirên ji me ominê omirên salih. Em guhê xwe bidî we, îtaya we bikî fil usrî wel yusrî. Yanî usr tengê de wel yusrî firehiyê de. Çi li tengiyê çi li firehiyê de. Wel menşatî wel mekrehî. Keyfa me bê û neyê de. Key tişta keyfa me bê û tişta keyfa me neyê bê neyê tê jî em li wê de jî îtaya amirên xwe bikî, reîsên xwe bikî. Ve ala ethereten aleyna welew ku hina tercîh bike ser me jî. Yanî heqê yanî heqê me qewê rîayetê nekin jî em yanî xelkê tercîhê ser me bikin. Mesela zemanê me bijî yandaş. Mesela em jî tên te îqtidarê yanî yandaşên xwe yên wey xwe tînin meqama, tînin dereca, em jî îhala didin wa, îmkanê wa zîde dikin. Welî jî şebi dîsa jî em pêemriya û isyana wa nekê. Wela nunazi'el emre ehlehu. Em nebî talibê omiriyê. Hani em bijî bila ew biçe bila ez bên. Ew biçe ez tam zemanê me de em bijî çi heye? Seçim heye û întixab hene û hilbijartin hene. Bila mû reya xwe kotib dî kê dewe ferq nake. Yanî bila mû bidê yê qenc. Lê belê yanî wela tunazi el emra ehlehu. Yanî em bijî ehîl be, salih be û ehlê wî îşe be. Vijê dibêje hem bila ew ferza neşmile, bila ji wê de bê xwarê, ew kêrnayê. Îlla en teraw kufran bewahan indekum minallahi fîhî burhanun. Encix hûn kufrîk eşkere, kufrîk yanî kafirîk eşkere di wê omirê xwe de bibînî. Indekum minallahi fîhî burhanun, ji terafê Xwedê ve delîlik destê hewe de bi ku ew welî ne, ew kafirên kafirên eşkere ne. Ve ala en teqûlû bilheqqi eynema kunna. Ve ala en neqûle bilheqqi eynema kunna. Yanî ji ber ji bo çi de me sûz dabî Pêxemberê Xwedê? Pêxemberê Xwedê ji bo çi de sûz me xwestbî? En neqûle bilheqqi eynema kunna. Em li kû de bî bila li wê de bî, Em li çi zemanê bî bila li wî zemanê bî, em tişta rast bêjî, tişta heqî bêjî û tişta em jî neheqî nebêjî. La nexafu fîllahî lawmete laîmin, li rêya Xwedê de ji bo Xwedê em xofê ji ti kesê nekî, em pakê ji ti kesê nekî, yekê bêje te çira hûga, yê bêje te çira hûga, bila we bêjine em tişta rast bînî ziman. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa ha Buxarî û Muslim hertka di kitêba xwe de cih kir cih danê. Xwedê ji we razî be. Heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.